Têkoşîn û serhildan hertim para me Kurdan e. Dijminên me ji kûrahiya dîrokê hewldana xwe ya qirkirin û îmxakirinê li ser gelê Kurd li çar aliyên welat dikin. Mînaka wê jî gelek in. Weke komkujiya Geliya Zîlan, Dersim, komkujiya ku derheqê berxwedêrên xweseriyê li Bakurê Kurdistanê, Enfal, Helebce, Kobanê, Efrîn û herî dawî jî Serêkaniyê û Girê Spî. Hewldana wan her tim ev e. Lê weke her car jî dîrok ji her du aliyan xwe dubare dike û berxwedaniya gelê Kurd her diçe daha zêdetir û xurttir dibe. Em wek Encûmana Xwendekarên Efrînê li herêma Cizîrê ev roja reş bi tundî şermezar dikin û ji bêdengiya saziyên qaşo mafê mirov, jin û zarokan diparêzin re dibêjin, Êdî bes e ji bêdengiya we re, em her hene û em ê hebin. Ta rizgarkirina Efrînê û tevayî xaka Kurdistanê em ê tekoşîn bikin. Bijî berxwedana Efrînê! Bijî berxwedana Efrînê!